4 سالن خواندنê tezgehînin vê rojê, roja derçûna Zankoyê. Ez bi dilxweşî çavere dikim, lê her wisa tirsek heye. Ew kesin di ahenga derçûna Zankoyê diaxivin, hewl didin ku bi bawerî û rastî biaxivin. Remember this. Ev yek li bîra we be. Her tiştî li hêja be, bi asanî nayê. Li seranserî welat, 3 milyon xwendekarên Zankoyê vê biharê derçûn. Li gor careerbuilders.com wê jimara kesin li kar digerin gelek be. Lê ne her kesekê ji Zankoyê derdikeve, planeka xwe heye. ڕەنگە ئەس jî weke nû sedê ji kesên derçûyî dwarê tiştê min xwandî da karî peyda nekem. Ji bo hindek kesan, gejbîniya wan bi paşa roja welatê wan vegirêda ye. Hindek kes hene dibêjin ku ew derbasî cîhaneka din dibin demê ew dest bi Zankoyê dikin. Her wisa, kesin ji Zankoya Texas soz didin ew ê dîrokê biguherin. Zanîngeha Texas herdem dibêje tiştê li vir dest pê dike wê cîhanê biguhere. Tiştek di Zankoyê da heye ku dihêle mirov gejbîn be. Niha divê ew xwendekar vê gejbîniyê bibene pêş.